Kolandina bîran li Qamişloyê di demên dawî de zêde bûbû, ji ber vê komîteyeke hevbeş ji bo rêgirtina li kolandinê hat avakirin. Bi vî awayî jî tê de ev 5 roj in ev komîte di nava bajaran de û gelek kargehên ji bo hejmareke alavên kolandina bîran jî desteser kirine. Bi vî awayî komîteyê diyar kir ku ew ê ji bo parastina çavkaniyên avê kampanya xwe bidomînin. Endamê Rêveberiya Zabîteya Şaredariya Gel û Endamê Komîteya Hevbeş Ebdulkerîm Hecî Darî got, ji ber rêjeya kolandina bîran bi awayekî ne birêxistinkirî tê, bi vî awayî dihat kirin ku wan komîte ava kir, ew niha rewşê dişopînin. Ebdulkerîm destnîşan kir ku wê kesên binpêkirin kiriye di rêkarên qanûnî ji hêla aliyên peywendîdar ve dê bêne derbaskirin. Her wiha balkişan li ser kolandina bîran a nebirêxistinkirî ku zirareke mezin li binsaziya avê dike. Civînek hate derxistin ji bo mesela va hefara ev eşwaiyatê ku çêdibî ev kabîrê têne kolan. Ser vî esasî cîhatê menî weke komîtekê çêkir ev komîte karê wê ne şopandina hefarakê û bîrê eşwayî bikê. Yanî ev nêzîka sê çar roja serê sedî 80 heya notî yanî teqrîben nemane hefara nema têne kolan. Gelek hefara me derbasî hecizê kirin. Di cih me diyar kirin em wan hefara dixin wa de heta resmiyeta wa çêbê û fermî çêbin û ruxsatê wa çêkin û hefarê ne ji vê derê divegerine bajarê xwe. Niha weke kolandina va bîra yanî rojê pêş de salê pêş de wê gelek tesîra xwe li buniya tehtî ya avê kin yanî wê gelekî tesîr li buniya tehtî ya avê kin û av di mentiqê de wê gelekî kêm bê. Ev bîrê eşwaî bê dîrase bê tiştek têne çêkirin qebûl nabe. Nerînam yanî mesela ku ne ev ê hemlê be ne ew ê eşwe wê hê jî berdewam be bes ev hemle dest pê kir yanî sekinî. Di vê hemlê de û sekinî yanî.